Gelî tamaşevana, gelî guhdêra. Heçiya li va vîdeoyê min temaşe bikê, li va vî dengê min guhdarî bikê. Li ku welatî bê, li ku cihî bê, çi wextê rojê bê, ew wextê wî bixêr. Silav û rêz û hurmetê min jê re hene. Ez hêvîdar im hemû wext û hemû çaxê wî bixêr û xweşî bin û bi silametî bin. Dem hatiya ez ê îro çîrokek we dîs bêjim. Weke hûn zanin çîrokê me Kurda heme bi gotina hebû tune bû dest pê kin. Çîrok û serpêhatiya me heme nimûneyê jiyanê ne, heme tecrûbe ne, heme şîret in, heme nesîhet in ji bona jiyanê, ji bona jiyana xwe em asanî bibihîrin, em êqil jê bigirin, kêmayiyê xwe em hê hêsantir rast bikin. Vêca ka guhê xwe bidin birayê xwe, dostê xwe Ferhûn. Ez ê kûrka xwe biheşînim vê me ka çi wê jê derkeve. Ev çîrok û serpêhatî mesela heme min ji devê camê re hez kirina gelek ji wan îro na saxil ne li jiyanê na rehma Xwedê li miriyê hazira li wan bê. Înşallah cihê wan hemû biheşt bê. Gelek ji va mesela ji va çîroka min ji mêj negotina bi kêr tê kêmayî ketibin gotinê min, min hin jê ji bîra kiribin, qisûra min megirin, qisûrê hefû bikin. Li gorî derfeta xwe, li gorî îmkanê ku îro em tê dijin, tiştê ku li ber destê me maye em jî xwazin bigihînin we. Û hûn jî kê yanî weke ji qewk bê çawa ew kes wa kesa gihandima û armanca wan em bû em êqil ji xwe re jê bigirin û em jiyanik xweş pê bibihêrin. Bi wê minasebetê ez jî xwazim bigihînim we. Ez hêvîdar im menfeeta we jî jê hebe û kêfa we jî jê re bê. Hebû tune bû. Ji gotinê camê re bi rojekê yekî gundî û yekî bajarî bûn dostê hev. Dostanî dan hev, bûn dest û birakê hev. Ê gundî a çû cem ê bajêr, qewîtkiyê wî hebûna ji bajêr wek cil bûna, şekal bûna, xwê bûa, şekir bûa, axir ferax û meraxê behtêciya ku ji bajêr biqedhaya a qewîtî li dostê xwe kirin. Dostê wî bajarî bajêr hazir kirin gava wextê wî bixwesta rêya wî wirketa wê raşta qewîtiyê xwe banîna. Ê bajarî qewêtiya li ê gundî kirên wê gota dê û kişk, mist, rûn. Ji qewlê gotî fêkîna berhemê herda ê cot dexl û danin. Wî jî qewêtiyê xwe wê lê kirina wî jî kir ji gund tiştê xwe jê bihata biqedaya a ji dostê xwe re birin. Bi wî hawayî dostanî ku xweş bi hev re derbas kirin, gelek sal û wext dibihirdin, eşqa wan a ji hev re hat, qewêtiya hevdu a bi cih danîn. Ku rojkê ê gundî rahişt peran xwe û çû cem ê bajarî, got bira got ha got bira ez ê hatima cem te qewêtîkê ku kerem ke ser çavê min te hatî bira. Daxwaza te çi bê ji min bê ez ê texsîr tu zanê ji te re texsîr nakim. Got bira ha min va ev perê min in min ya anîna ez ê perê xwe deynim cem te heqê gakî na. Ez xwazim tu gakî min î ciwan î qewet î jêhatî tu bikirê. Bazara Sewêl li bajêr heye, gundî eş va gundê derdorê têcirê Sewêl hene. Sewalê qenc kirin û tînin wê dê firoşin tu jî çavnêriya wê wan va kêliya hatin gakî qenc bi wan re hebê. Ez hêvî kim ku tu ji min re bikirê heta rêya min birkeve ez ê bêm gahê xwe bibim. Ku ser her du çavê min bire. Tiştkî ji wê hêsanîtir nina. Lê got bira ê gundî got ê bajarî got bira hema. Daxwazek min jî ji te hebe, hêvîk min ji te heye. Got ber gayê min ney sohr bê, ber ney reş bê, ber ney spî bê, ber ney kehl bê, ber ney zer bê, axir bê çend rengê dinyayê hene hijmardin got ber ney ji wan renga bê û çi rengê dilê bin xemlina berî. Bikirê kêfa min ê bê. Î bajarî da aqilê xwe ku mal ev ê. Ev ê gundî min kê bela kê ku ha. Henekê xwe min kê ku gayê rengê dinyayê heme hejmardin. Bêjê vê gerek ne ji wê rengî bê bazê yekî çilo bikirim. Ku got ku wî jî kê Bersiva wî da û gotiye ku bira goçiya ku ser her do çava ez ê gakî wek dilê te bikirim lê min hêvî ji te heye tu jî rojê duşemba mewa û rojê sêşemba mewyê û rojê çarşemba mewyê ê pêşemba mewyê ê îna mewyê ê sebta mewyê ê lehda mewyê. Yanî kurmanciya ma îro yekşembê û duşembê û sêşembê û çarşembê û pêşembê û înê û sebtê gereka yanî şemiyê tu neyê. Û ku roja di tu bê gayê te hazir e. Êgo de mala te ava xatir ji hev xwestin ê bajarî mal mala xwe û ê di vegereha gund. Rojik heka hefteyek bê çend roj tê çûn ji gundiyê xwe ji derdorê xwe pirsî îro çi ya îro yekşem bû. Roja di pirsî îro çi ya îro duşem bû ya di sêşem bû ya di çarşem bû. Hefteyayî wergerê dîsê tê heynî ew roj tên. Ti rojê di nina ti navê di li va roja nina go na. Heka heftîkê û heka heyfkê û heka salkê xwe wilo girt Navê roja nehatin guherdinê. Di dilê xwe de got ez ê herim niha dostê min ga ji min re kiriya û gayê min ê li cem wî xwe dan kiriya. Wextê cot jî wî hat. Niha dostê min xwe bi êmê wî re talan kiriya ez ê herim xelatek wî jî bibim û ez ê gayê xwe bînim û ez ê bêm. Da rê û çû bajêr. Çû mala dostê xwe bira ser çavê min ser serê min bira tatî tu ji mêj xwe ya nakirît li hal wextê hev pirsîn silav dan hazira rûniştin ê got bira zî hatîm qewêtiya xwe min got zî hatîm bel niha te gayê min kiriya wextê cotî hat ez ê cotê xwe bikim ez ê hatîm gayê xwe. Ku bira ma îro çiya em ê ferz bikin ku îro duşemba. Ê nego bira min gotibû duşemba ma wa. Ê nego heyra min çiqa pirsîn rojê te gotîn heme çiqa roj ez pirsim rojek ji wanê tu bêjê nayê. Rojê di ninin. Ku belê hena bê çilo ew rengê te gotiye gerek gayê min î ji wa renga bê bê çilo ew reng hena wilo rojê dijî hena. Yek ji wî û yek ji ê di ketin qirka hev. Ketin qirka hev. Axir got halo çê nabê me herin ber destê camêrkî şirhê. Çûn ber destê kalemêrkî zilamkî navser wê şirha xwe bibirin. Zilamê navserê li her doka hishisî wî jî ya xwe got û ê bajarî jî ya xwe got û ê gundî jî ya xwe got. Deynê xwe da gotinê her doka dilê xwe da got Xwedê ez nikan va her dokayê wilo hêsanî ji hev safî bikim. Ku mêhnakê fiilkî diva nekim çare diva nid nabe. Her dok ji hev xerabtir in û her do ji hev Nezantir jî ne û ji hev şatirtir jî ne. Hem nezan in û hem şatir in. Xwedê ku ne bi fihlna ne bi hîla nabe çare ji her doka nabe û ez bêjim kujanî ez bê tî heq ê te ya ê dinê bi xeyrê çê nabe û ne rasta jî. Her do neheq in û got her doka got ja mêrno got çiya got herin mala xwe. Filan rojê li filan cihî wext covana min û we hûn ê bên wê derê ez û hûn ê li wê derê carek din ji xwe re biştexilin ez ê hingî şirha we bibirim. Ê got de mala te be. Ê got hûn hatin wa pera ji bîra mekin perê xwe bi xwe re bînin û werin û ser çav. Her do çûn mala xwe. Kalemêr jî rabû çi kir heka du xortê qewat û heka bê çi miqamî kevirkî xwe yî mezin î gurover î şahîk qenc necirand û bir serê çiyakî kaşkî bilind got dijma ê torê re bêje mê bê bir serê çiyayê Bagokê serê lata Bagokê Yanî serê latkê latik bilind serê çiyakî û barê asê kir ta ji ber xwe negindirê û li benda herdoka ma. Ku herdo qewlê wan hatin herdoka qista cem îxtiyarê xwe kir çûn mamo kerem kin gozê vam hatina te şirha me birê got ser herdo çava. Çûn cihê kêvir dera kevirî lê got gelî camêra got çi ye got şerha me ev e. Ez ê vî kevirî niha bara wî vekim. Ev kevir vî nizarê re di va lata re xwe berdê. Heçiya ji we her do kat vî kaşêr bigihê bara vî kevirî vî kevirî li zam bikê nehêlê bigihê bestê bigihê newalê Heq ê wî ye, ew ê mafdar e, pere ji wî re kevin. Ê got azil tu yî, em hatine ber destê te, tu çi şerhê ji me re bibirê, tu çi qirarê bidê, qirara te em qebûl kin. Ê got mala we ava. Para kevirê xwe vala kir û kevir gindirî terq û req û gurm Dilata û deviya û dara werbû û ew li pey. Ew jî di kevira werbin, lata werbin, li hêşiya û dara û di talana rast bin, ser hev ir quluftin heta giha newalê terq gurm kevirê wan berî wan giha newalê. Çû bestkê ji wan sekinî. Ew jî kê î heka li derên wan şikestin, heka neşikestin bêhn biriha yew jî li binê newalê sekinîn. Hatin cem yextiyar got camêr wela min negihan kêvir kevir berî me giha newalê. Ê got bi kevir berî we giha newalê û hûn her do niheq in pere ji wer nakeve pere wê cewê li cem min bin pere gihan min. Şirha wan bi vî hawayê hêsanî birî û serê we ji mir sax û çîroka min li vê dê bi dawî tê. Ez hêvîdar im ku bi dilê we bû me'nak xweş helbet tê de hebû heta ku ev çîrok heta îro bi sedê sala bi hezarê sala hatiye gotinê heta gihaya me. Silav û rêz carek di Xweda rehetiyê bidê we ez hêvîdar im hûn tim li nava xêr û xweşiya û aramiyê de bin.